Navê Ramazan Şimşek, tîne kafê xebata dibûneşîne. Niha me biryarek stendî em li vê xizmetê xwe bi Kurdî dikin. Lê car car xeletî hatiye fehmkirin û şîroveyên xeletî tê kirin. Hinek jî berova dikin. Wekî em li hember zimanên din an taybetî zimanên Tirkî lê tiştek wisa tune ye. Em li hember nijadperestiyê bi xwe ne. Em dibêjin ku zimanê Kurdî di xetereyê de ye. Li hember xetereyê em bi zimanê xwe bipeyivin. Xizmetê wisa bi zimanê xwe çêbikin. Kesên ku bi zimanê din Tirkî, Îngilîzî, Fransî jî her wekî din taybetî jî Tirkî dipeyivin. Kanin bipeyivin, kanin me re jî bipeyivin Tirkî lê bersivdayîna me bi Kurdî ye. Armanca me ew ku em baldariyê bikişînin ser zimanê Kurdî. Me goya zimanê Kurdî di xetereyê de li hember wî parastinekî wek zimanê Kurdî em nîşan didin. Yoksa wisa li hember zimanekî din, parçeyekî li hember zimanekî din wisa wek qedexeyekî tiştek wisa tune ye. Em li hember nijadperestiyê bi xwe ne ji xwe. Helwesta gel raya giştî çawa ye? Bi taybetî Mêvanê we em baş e. Gelek kes ji ber ku ev biryarek mesendiye diecibînin. Bi taybetî jî tu kafe yan jî tu cihên ticaretê bazirganiyê bi zimanê xwe napeyivin. Ji ber wisa ecisiyekî jî heye nav gel de. Gel dibêje yani çima kes çima bazirganî çima kesên kargehê dixebitînin kesên ticaretê dikin bi zimanê xwe napeyivin. Wî hawê rexne ji me re jî dihat. Çima bi zimanê xwe navê we pîne bi zimanê xwe xizmetê xwe nedikin. Taş ew me bi zimanê xwe jî dipeyivî yani kêm dipeyivî yani cara Tirkî jî ji zimanê din jî dipeyivî ji ber wî rexneyê jî hebû. Me jî me got madem wisa em bi zimanê xwe wisa wek biryarekî em dikirin. Me di emelê de vî karê dikir yani bi zimanê xwe têkiliya datanî lê wek biryarekî me biryar nedabû. 15 Gulan de roja cejna zimanê Kurdî me ji biryarê xwe re em dibêjin zimanê xwe xizmetê xwe. Her bijî em we pîroz dikin.